لەگەڵ دەستپێکردنی شەڕی داسەپاو بەسەر ڕۆژاوای کوردستانا، شانبەشانی چین و توێژە جیاوازەکان، هونەرمەندانیش ڕۆڵی خۆیان گێڕاوە لە کەمپەین و ناڕەزایەتی دەربڕین بەرامبەر ئەم بارودۆخە و ناوە ناوە لێرە و لەوێ کەمپین، خۆپێشاندان و دەنگی کەسایەتی خۆیان ئەگەیەننە دونیا و کوردستان 24 یش هەوڵیداوە هونەرمەندان بدوێنێت لەسەر ئەم بارودۆخە تایبەتە تایبەتە لەسەر ئەم بارودۆخەی کە لە ڕۆژاوای کوردستان هەیە. ئێستا من میوانێکم هەیە شەریف ئۆمەری کە ئەو هونەرمەندێکی بەناوبانگە لە بۆخۆمی ئەڵمانیاوە میوامە میوانمانە ئەیدوێنین لەسەر ئەم بارودۆخەی لە ڕۆژاوای کوردستان هەیە. بەڕێز شەریف ئەم کاتەت باش پەیامی ئێوە چییە لەبارەی ئەو بارودۆخەی لە ڕۆژاوای کوردستان ئەگوزەرێ؟ سلاv û rêz. Destpêkê de ez spasiya Kurdistan 24 dikim ku îro ev derfet dane me em îro tevlî vê bernameyê bûnin. Peyama min ji bo miletê Kurd ku îro em bibin yek, em destê xwe bixine destê hevdû di, bi hevdû re şerê van çeteyên DAIŞ bikin. Îro ev çeteyên DAIŞ hatinin ne şerê Qesedê dikin an YPG an YPJ. Ev hatinin miletê Kurd tune bikin. Û got, Armanca we bi cî hat û derbasî Rojava bûn, bawer bikin ji min wê bibe dora Başûr û Bakur û heta Rojhilat. Evana dijî mirovatiyê nin. Evana ne mirov in. Ez bawer dikim ew vîdyo dîtin, ew vîdya ew kesê hatiyê kêfa wî tê raştî keziya wê jina Kurd dibê min keziya wê jê kiriye û helbet û mixabin helbet hevala me şehîd jî xistiye. Ez bêvî min ji hemû hunermenda. Ez bêvî me hemû hunermend. Ev dem dema yekîtiyê ye. Ev dema piştgiriya miletê Rojava ye. Di warê aborî de, di warê madî de, di warê menewî de. Ev ne hew erkê me ye, avaya peywist e ku em vî tiştî bikin. Ez dixwazim spasiya miletê Başûrê Kurdistanê bikim ku heqeten Miletekî ji dinyayê gişî da xwenîkirin ku welatperwer in û dilê wan li ser xelkê wan ê Rojava êşiya, xorta bi hezara hatin tevlî xelkê me bûn Rojava û di warê aborî de Muesesa Berzanî ya Xeyrî ez slava ji war dişînim, ez spasiya wa dikim wa jî bi rastî karekî pir baş kirin, piştgiriya miletê me kirin û helbet ez spasiya her çar parçeyê Kurdistanê dikim, Bakur jî ez spasiya Rojhilatê Kurdistan dikim. Ku li her derê ku li her derê derdikevin dibêjin Rojava Rojhilat e û Kurdistan yek welat e. Baş e بەڕێز شەریف یانی هونەرمەندان و کەسایەتی هونەرمەندان ئەتوانن چی بۆ ڕۆژاوای کوردستان بکەن بەتایبەتی ئێوەی هونەرمەند هەڵگری پەیامێکن کە پەیامێکی جیهانیە هونەرە. Belê ev dem dema moralê ye. Gerek em moralê xelkê xwe hildin. Ez hêviya min ji hemû hunermenda, hunermend kes in di pêşî de nin yanî xelk wan nas dikin. Dikarin rewşa miletê Kurd li Kobanê, Kobanê îro di rewşekê pir zehmet de derbas dibe. Got bikaribin di riya van zaytê xwe de Instagram, Facebook got karibin alîkariyê ji xelkê me re bidin hevdû di riya Instagram de, di riya Facebook de. Got stranên xweş çêkin li ser yekîtiyê, li ser miletê me, derkevin meşa bi miletê me re. Stranên xweş bêjin, moralê xelkê hildin. Raya giştî gelekî giring e. Îro xelkê me li Ewropa jî texsîr nekirin. Bi hezara derdikevin û hunermendê me jî derdikevin meşa, derdikevin serhildana. Li dinyayê giştî dengê xwe ban dikin ku em dijî van kesan in, em qebûl nakin ev kes derbasî Rojava bibin. Ger ev kes derbasî Rojava bûn wê wê tiştin nebaş çêbin, wê enfalan dûn çêbibe, wê yanî Wê rewşekî pir zehmet ser miletê Kurd de derbas bibe. Ji ber lo ez hêviya min ji hemû hunermendên Kurda bibin yek û stranên germ çêkin wek ku Şerîfo dibêje Herên wa herên wa êrîş bikin ciyê wa herên wa herên wa agir da dil li ser wa şeratiye ser çava bernadin rojava şeratiye ser çava bernadin rojava. زۆر باش. پەیامی تۆ بۆ ئەو هونەرمەندانەی لەسەر ئاستی جیهان، ئەو هونەرمەندە کوردانەی لەسەر ئاستی جیهان بەناوبانگن و خاوەنی جەماوەرێکی زۆرن بە تایبەتی لە تۆڕە کۆمەڵایەتیەکان چییە؟ ئەوان چۆن ڕۆڵی خۆیان ببینن بۆ ئاگادارکردنەوەی دنیا، کۆمەڵگەی نێودەوڵەتی لەوەی لە ڕۆژاوا ئەگوزەرێ؟ ئالیکاریا گرنگ ئالیکاریا ئابووری. ئالیکاریا مادی یانی. Lêborînê dixwazim yorok, du euro, pênc euro, deh euro wela ne tişteke li Ewropa. Qurbana çavê we bim her yek go yek karibe ji bêrîka xwe tiştekî bide. Ez ji hunermenda dest pê dikim. Em ê dikaribin deh heta 15 mala li Rojava ihtiyacê wan a bi cî bînin. Yanî her kes Ku malbatekê nas bike Rojava yan di malbata em bêjin her carê ji wan re tiştekî bişînin. Di warê aborî de tiştekî gelekî giring e û bi taybet Kobanê. Îro Kobanê ji min re hat gotin ku gelek zarok ji serma mirine, mixabin, şehîd ketinin. Warê aborî gelekî giring e, ez dîsa dibêjim piştgiriya ev muesesatê xeyrî em bêjin wek muesesa Berzanî ya xeyrî bi rastî karekî gelekî mezin kiriye. Hûn karibin îbanê wa belav bikin, bankê wa belav bikin li ser zaytê xwe bêjin vir ev ciyê sîqetê yê, ev ciyê baweriyê yê li vir ji kerema were alîkariyê bişînin ji xelkê Rojava re li vir li ser van zayta, li ser van akaunta, li ser va banka. Moral, moral îro gelekî bilind e. Moralê xelkê hîntir bilind bikin, piştgiriya xelkê xwe bikin. Tiştên dijî dilê min de ne ez dixwazim ji war bêjim, ez naxwazim barê wa jî giran bikim. Ez wek Şerîfo yanî ji min bê xwestin ez ê dakevim Rojava û şer bikim miletê xwe re jî. Evaya şeref e bo min û evaya cihê şahnaziyê ye. سەرکەوتوو بیت بەڕێز شەریف. یانی ئەبینین ئێستا لە لەسەر ئاستی هەر چوار پارچەی کوردستان کەمپین و خۆپێشاندان و ناڕەزایی هەیە بەرامبەر بەو بارودۆخەی لە ڕۆژاوا هەیە لە کوردانی دیاسپۆرا ڕۆژانە یەنە سەر شەقامەکان لە وڵاتە جیاوازەکانەوە پشتیوانی خۆیان دەرەبڕن بۆ ڕۆژاوای کوردستان ئێوە داواکاریتان چییە لەم بارەیەوە؟ Ez recayê dikim ji xelkê menî ku derdikevin meşa û serhildana li Ewropa, bi taybet li Ewropa. Qurbana çavê we, ez zanim xwîna we germ e û ez zanim birîna we gelekî mezin e. Mixabin kesin henin ji wan aliyê di tên nav me. Tên nav me racin alê Sûrî, Ez çawa dibêjim, gotinên ne xweş dibêjin ji bo ku xelkê me jî heyecan bibin, êrîşî wan dikin, şer çêdibe, polîs tên, ev bû deh cara şer û pevçûn çêdibe. Ez recayê ji we dikim dilê xwe, dilê xwe fireh bikin, birîna we kwîr e, van tiştan nekin, hûn van şaştiya dikin, wê sibe dewletên Ewropî bêjin em erêbûnê nema didin we, hûn derkevin serhildana, hûn tiştên nebaş dikin, hûn texrîbê dikin. Ji ber Sîstemek heye li Ewropa mixabin wisa ye. Qurbana çavê we bim, bila bêhna we fire be. Ku we dîtin kesin hatin dixwazin meşa we û serhildana we xera bikin, polîs li wir in. Ban polîsa bikin, ji polîsa re bêjin ev kes hatinin hatinin serhildana me, meşa me xera bikin. Polîs jî zaten dizanin karê xwe. Istifzada xelkê nekin, li restorantekê li Dortmund pirsgirêkek çêbû ya û kesin hatin êrîşî xelkê me kirin û paş re baz dan. Wexta baz dan ew jî ketin wê restoranta ereba de. Xelkê me jî çûn êrîşî wan kesa kirin, ne êrîşî restorantê kirin. Û mixabin bû raya giştî û xelk û dinya giş derketin û behs kirin, dibêjin Kurd êrîşî dikan û restorantê ereba dikin û tên texrîbê û tiştên nebaş dikin. Ji ber wilo qurbana çavê we. Hayê we ji we hebe, nekevin van şaştiya, ev xefk in, dixwazin moralê we xera bikin, dixwazin ji xelkê re û ji raya giştî re bidin xuyanîkirin ku hûn derdikevin ne ji bo mafê xwe, hûn derdikevin ji bo hûn texrîbê bikin û tiştê nebaş bikin. زۆر باش بەڕێز شەریف تۆ هەموو جارێک لەم بارودۆخانە بابەتی گرنگت هەیە بۆ پاڵپشتی وەک هونەرەکەی خۆت کە تۆ زیاتر لە بواری ڕاپا بەناوبانگی وەکو ڕاپەرێکی کورد بۆ ئەم جارە بۆ ڕۆژاوای کوردستان چی هەیە و خۆت ئامادە کردووە شتێکی تایبەتی بۆ ئەم پرسە هەبێت؟ Me pênc stran hazir kirinin ji bo Yekîtiya Gelê Kurd. Me me bi taybet stranek jî hazir kiriye ji bo ew kesên me nî ê li Başûrê Kurdistanê xortên me nîn wilo germ ew xortên me nî Bakurê Kurdistanê ku li Mêrdînê û Nisêbînê ser sînor û li aliyê Zaxo Sêmalka ku hatin wilo bi germayî derbasî Rojava bûn û ku di wê eyne di wê deqê de ku miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê bûn yek. Hewqa hestekî wilo xweş e ku min stranek wilo hazir kiriye ji bo Başûr, ji bo gencê me ê ku wilo germ in û ku xwe giyandin Rojava û hatin pêşwaziya miletê xwe û piştgiriya miletê xwe nê Rojava stranek li ser yekîtiyê min hazir kiriye. Em biratiya Kurda dixwazin. Biratiya Kurda îro gelekî giring e. Em kesên ê dora me em bêjin ne Kurd. Me ev çend sal em di nav wa de nin, em giyan bawerîkê ku ew kes em bêjin e em bêjin na xwîn na bi av di ya talî di me dibînin kurd, me dibînin dijmin ji me hez nakin. Mixabin em ji hemû mileta hez dikin, em kes in di warê mirovatiyê de her dinya giş me nas dike, me mirovek bi derewan nekuştiye. Ev 14 sal em di nav ereba de dijîn me me ti kes qetil nekir, me xwîna ti kesî negurand. Lê di van demê zehmet de em dibînin îro miletê Kurd bi tena xwe ye. Ji ber wilo miletê Kurd şiyar bibin. Biratiya Kurda, biratiya Kurda bixwazin. Em hêvî dikin hemû alên Kurdistanê li Rojava belav bibin, ala Kurdistanê Kurd bibin yek, bi yek hêz û bi yek dest şerê van çeteyan bikin û miletê xwe ji vê zilmê xelas bikin. باش ئێسە ئەبینین لەسەر بارودۆخی ڕۆژاوا یەک دەنگی و کۆدەنگیەک لە ناو کوردان هەیە چۆن سەیری ئەم کۆدەنگیە ئەکەیت؟ یاو تشکی پر خوشە یعنی وەختا کو ez ez dibînim îro li ser wa tanka alên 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 Kurdistanê ala Kurdistanê kesk û sor û zer û spî û alên me ya em biran in ya em ji hev du hez bikin gerek ev dijmin çima dixwazin me me dûrî hev bikin ev peywist e ev yekîtiya hanê gerek ji berî 15 sala û 20 sala de Kurd yek bana. Lê mixabin ez dîsa jî dibêjim carê tiştin henin jî xuyayî ne bi destê me yê, xuyayî tiştin henin dewletê mezin bi me dilîzin, çawa dibe ez nizanim lê îro tiştekî pir xweş e. Îro miletê Kurd gelekî kêfxweş e, miletê Kurd gelekî kêfa wê tê. Ev yekîtiya hanê hişt moralê Kurda bibe hezar. Em kêfxweş in îro ku ev alîkarî ji Başûrê Kurdistanê, ji Bakurê Kurdistanê, ji Rojhilat tê ji miletê Rojava re di vî wextê zehmet de miletê xwe bi tenê nehiştin. Me hemû nakokî û xîlafat em bêjin bi erebî û hemû em bêjin çi çi ew pirsgirêkê di nav me de me danîn alîkî û em bûne yek û em bi hev re wê êşê dikişînin. Ew ev tiştekî cihê şanaziyê ye, tiştekî gelekî pêwîst e û gerek hemû hunermendên Kurda ji îro pê de stranê yekîtiyê, yekîtî, yekîtî, yekîtî. Em Kurd xilas qediyan bûn yek. Em îda vê yekîtiya hanê ji dilê xwe dixwazin û yekîtî vê carê yekîtiyek rast e. Û em ê hewl bidin wek hunermend ku em vê yekîtiyê di riya stranê xwe de, di riya gotin û awazê xwe de ku em vê yekîtiyê eynen em bi cî jî bînin. زۆر باشە. لەسەر ئاستی سەرکردایەتی تۆ وەکو هونەرمەندێ چۆن سەیری ڕۆڵی سەرکردەکانی هەرێمی کوردستان ئەکەی بە تایبەتی سەرۆک بارزانی کە لە یەکەم دەقەی دەستپێکی ئەم شەڕەوە لەسەر هێڵ بووە و هەموو هەوڵی خۆی خستوەتە کار بۆی کوردانی ڕۆژاوا زیانمەند نەبن و پارێزراو بن. Ji xwe min dixwest ez di dawî de vê bêjim, ji ber gotina herî giring di dawî de tê gotin, gotina herî mezin. Ez spasiya Serok Mesûd Berzanî dikim ku miletê xwe nê Rojava bi tenê nehişt. Di wî emrê xwe de çû cem Vatîkan, Baba Vatîkan û çû cem hemû dewleta rûnişt û pêşwaziya General Mezlûm Ebdê kir û ketiyê van tefawudata û tiştê li ser xwe dike ku dixwaze bi çi awayî bi çarakê bibîne ku miletê Kurd dererê û zererê û êşê nekişîne Rojava. Ev bi rastî dide xuyanîkirin ku miletê Kurd çi qasî Zilm û êş bi ser dibê, çi qasî ferman bi ser dibên ku serokên me û rêberên me ji bo me heta mirinê amade ne. Îro Serok Mesûd Berzanî ji dinyayê giştî li daxuyanî kirin ku hazir e heta ku şehîd jî bikeve ji ber Kurdistanê de. Ew serok cê rêz û îhtîramê ye. Gerek em ji îro pê de bizanibin ku îro Serok Mesûd Berzanî niha û rola wî tenê di Başûrê Kurdistanê de ye, rola wî di her çar parçeyê Kurdistanê de ye. Ez bêvî min dîsa jî ku miletê Kurd dîsa wê yekîtiya hanê bi cî bînin û li ser erdê bi cî bînin û ez bêvî min di demek gelek nêzîk de ku Serok Mesûd Berzanî di piştî van pirsgirêka û van mişkila înşallah ku bi dawî bibe û miletê min ê Kurd bigên mafê xwe, ez ricayê dikim hêviya me û daxwaziya miletê Kurd ê Rojava ku Serok Mesûd Berzanî were ziyareta Rojava wê ew roj rojekî dîrokî be, wê rojekî tarîxî be ji ber tiştê ku ji bo miletê Kurd kir ji her çar parçeyê Kurdistanê û bi taybet Kurdên Rojava ne tiştekî hindik e, wê têkeve dîrokê de, wê di pirtûka de, wê di pirtûka de bên nivîsandin. Û ev tişt gelkî bo me giring e. Û cihê serhildanê ye. Berêz Şerîf Omerî hunermend li Bochumê Elmanya û mîwanman bûy spas bo tu.